Ji bilî lafawa 19 meha borî li Duhokê çêbûyî, qedera Xwedê bû, kes neşiya destê xwe bide te ber. Lê du agir di meha pîroza Remezanê de yek li Hewlêrê yê duwê li Duhokê çêbû. Agirê li Hewlêrê xelk li ser fitarê bû, Remezan bû. Agirê duwê xelk li ser paşîvê bû, dîsa çêbû. Egerên vî agirî bi taybetiyê li bazarê Çelê çi ne? Ji Bêwar Ebdulezîz, peyvdarê Rêveberiya Bergiriya Şaristanî li Duhokê dipirsim. Ez dizanim belkî zî bît ez bijim eger çi nebû çî ev agire çêbûye. Lê bi giştî zerer û ziyan heta nûke hatine xemlandin çend in, çawa? Belê, li demjimêr 3:43 peywendî bi Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê hatiye kirin ku rîdaneke agirî peyda bûye li bazarê Çelê. Nêzîktirîn bingeh bingehê gelê ye, me firê kire cihê rîdanê. Diyar bû ku agir zorê mezin bû, agir zor berfireh bûbû û ev kerestê di nav de jî agir bi sanehî vê re çî bi zehmet kontrol ser tête kirin. Daxwaza harîkariyê kir, Mesîh Têmêdî ji Rêveberiya Bergirî Şaristanî li wê rê amade kirin. Her wisa Rêveberiya Ava Duhokê çendîn taker wê rê amade kirin. Gel Rêveberiya Polîsa, gel Rêveberiya Asayîşa Duhokê, gel Pêşmergên Parastina Jîngehê, her wisa tîmên ambulansê li wê rê amade bûn. Hemî pêk ve şiyan piştî sê demjimêra vî agirî kontrol bikin. Ku mixabin zer û ziyanê di maddiyê zor li dîv xwe hêlayne. Pitir sed dikana zer û ziyan gehiştînê. Her wisa ku sê 11 hawlatî tenge nefes tê de peyda bûye li gel tîmên me. Heftê ji wan tîmên me bûn ê dijî hawlatî bûn. Tenge nefes bû peyda bûye. Tîm tîmê ambulansê li wê rê ku çareseriya destpêkê bo ew kesa encam daye. Lê li vê re ku lijne hatine pêkînan egerê diyarî ji ber ku demê agir peyda bûy cihekê dest pêkîre ew cihete hatiye destnîşankirin. Ev cihete Kak Bêwar dengê te nahête min nizanim rûyê te îtîcaê bay ve ye çi ye wextê tu diaxivî em hîç tê nagihîn ka tu çi dibêjî. Lê çend tîm beşdar bûn, çend helîkopter beşdar bûn, ji bilî tîmên bergiriya şaristanî kî dî harîkariya hewa kir bo kontrolkirina vî agirî. Demjimêr çend hewa dest pê kir, çendê bi temamî hate kontrolkirin. Belê. Demjimêr 3:43 peywendî bi jûra kontrolê ya Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê hate kirin. Sîh tîm melwêrê amade kirin yê di Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê. Her wisa du helîkopter jî hatin. Hindek avahî bilind bûn ya bi zehmet bû tîmên me bigihene ser banê wê, helîkoptera karê xwe dikir. Her wisa tankê di gaza LPG li wê rê bûn, metirsî li ser tîmên me jî hebû, ser hawlatiya jî hebû. Yekser ew tanke bi gaza LPG ve hatine rakirin da tîmên me bi şên karê xwe bikin da jiyana wan nekevite di metirsiyê de. Her wisa rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê amade bûn, gel rêveberiya hatinoçûnê, gel pêşmergên parastina jîngehê, her wisa di gel rêveberiya asayîşa Duhokê. Hemî rêveberî, digel rêveberiya ava Duhokê yekser tanker bû me tînin. Wextê trombêlê di me xalî dibûn, hewce nedikir çi ban dagirtiban tanker û zivrîban ev e. Yekser rêveberiya ava Duhokê li wê rê ta tankê me fûl dikirin, em şiyan karê xwe encam bideyn. Piştî sê demjimêra em şiyan agirî kontrol bikeyn. Pitir sed dikana zerar û ziyana madî ya îcara zora mezin vê keftiye. 11 hawlatî tengenefes bû peyda bû ji ber dîkêlê gel tîmêt me. Ku heft şiwa tîmêt me bûn, êdî hawlatî bûn, tîmêt ambulansê li wê rê amade bûn, çareseriya destpêkî bo van kesa encam da. Xweşbextane ziyanên giyanî nebûn, birîndar bûn ku mirin nebû, bi tenê ziyanên madî li dî xwe hêlan. Kak Bêwar, pêkhateyê dirustkirina vî bazarê ji çi pêk hatiye? Berê jî careka dî sot bû. Ev e cara duwê ye ez bawerim di van salên dumahiyê de. Ji çi hatiye dirustkirin? Totiya ye, bûçî wisa zî agir pê de çû. Belê, ew kerestê di nav dayê hatiye kogeh kirin, cil û berg in, yê biçîkan e, yê di zalaman e, bên xweşker in, perde ne, ev kerestê pambî ye, bi sanehî agir vê raçît, îsfenc e, bi sanehî vê raçît û bi zehmet kontrol ser tête kirin. Yanî eger tu bi ser ve bivemrînî, lazim e tu xwe lê bigirî jê derê germê, di nav de lazim e tu bikeye sifir. Eger bête vemrandin jî, Piştî nîv demjimêr yan demjimêrekê dubare oksîcîn meyê hey germatiya di nav vî kerê seydayê rîdana agirî dê peyda bîte ve. Berindê zûra bi zehmet bû. Yekser tîmêt me rêk li wî agirî girt we nekir ev dikanê dî bisojin belku heger agir berava biba îhtîmale 500 heta 1000 dikanê dî hatibane sotin. Evê dî evê hatiye sotin. Tazand, şiyan, mezdarê agirî jêderê germê di nav de bikene sifir, kontrol ser hate kirin. Her wisa lijnekê hatiye pêkînan bo egerê peydabûna agirî kaş çi peyda bûye ji çendîn rêveberiya pêk têt, dîv zerar û ziyanên madî di navê temiyayê nenivîsîn ku hejmara dikana dê bîte çend. Wekî nûkeyê destpêkê gehiştîne me pitir sed dikana zerar û ziyanên madî gel kogeha ku 10 koge heta 15 kogeha jî zerar û ziyanên madî zorê mezin gehiştîne. Boçî sîstemê vemrandina agirî di bazarê Çelê Dihokê de nîne? Eger çi bûne heta nûke ew sîstem nehatiye bicihkirin? Belê. Sîstem ya pêdivî ye Hebîb rastî. Heta xwe security jî ya pêdivî ye. Yanî li vê re kir kompaniyek hebît ya security zêrevaniyê li bazarî hemiyê biket. Wextê rîdan agirî peyda dibîtin dê yekser tîmên me agehdar ken û ev dê pişikdarî xola bin. Em dê van kesa fêl kein eger hat û rîdanek agirî peyda bû dê çawa şê kontrolê ser key. Her wisa di plan de ye ku li piştî cejnê her çende berî 15 roj e Me da hemî dezgehê ragihandinê ku nivîsarek li parêzgeha Duhokê derketiye lazim e bazarê Duhokê hemî bête rêkxistin. Baş e boçî wextê agirê bazarê Lenge çêbûyî Hevlêrê hêjayê bêwar boçî wextê agirê bazarê Lenge çêbûyî Hevlêrê we pêşinyara xwe demildest li bazarê Duhokê cêbecê nekir heta ev karasata evrûke dîv da nehatiba. Ev ev pêşinyar em bêjin ya berê salekê ye ya hatiye iqtirahkirin, kombûn yê hatîne encamdan ya de parêzgarê Duhokê li gel dikandarayê tirînştîne xwar hinde dikandarê ji wa qebîl nekiriye ev e. Ji ber hindê piştî cejna Remezanê biryar bû li gel hemiya birînnexwar û qenaetê bû çêken ku ev et mesleheta wa de yanî dikandarekî kamil sîstemê agirvemrandinê heye yê xwe parastî dikanê bi rex ve nebî eger bi rex ve agir berbûye ev e bazar hemî hate sotin yanî ev sîsteme eger bête cêbecêkirin rîdanên agirî wextê peyda dibin dê bi sanehî ev xwe kontrol serê te kirin yan jî ev kesê dikandar dê êne fêl kirin Ku fewêt avê li wêrê hebin, xertûm li wêrê hebin, ew xwe kontrolî ser bikin. Wayêrê dikare bê hemî dêne rêkxistin. Ev kesê zêde gavî kirîn, gelekê teyên şarewanî zêde gaviyê dikirîn ku ev hemî dê êne rêkxistin dikanê to. Yan dê bine xeben, yan dê bine cam eger hat û agir ber bû dikanekê jî ku di nav de bi xwe agir neyê veguhastin. Belê li bazarê çelê em hemî zanin bale lê hene. Belê. Baş e. Kak Bêwar, gelek axiftinê têne gotin ser vî agirî. Gelek dibêjin boçî heta du nîvî şevê xelk wêrê bû, bazarê vekirî bû çi agir çênebûn. Boçî xelk çû paşîvê şinî agir çêbû. Hindek şik û gumanê tey. Hewe tiştek heye li ser va şik û gumana bêjin? Rastî yanî ji ber hindê lijne hatiye pêkînan, em zî biryarê nadin ka eger çi peyda bûye, dîvçûn dê te encam dan, kamîrat muraqebê yê tu li wê rê hey, da bête diyar kirin çinkî tu wextekî da bû, eger du saeta hê vetir ba, xelk li wê rê bû, da bi saneyê agehdariya me ken, heger piştê hingê jî ba, da bi zîtirîn wext agehdariya me ken, yanî tu wextekî da bû bi rastî agir yê berfireh bû, gelekî berfireh bû, yanî ronahiyeka mezin ya ji Bazarê çoyî hindekayê dî tiştî peywendiya bi me kirî. Yanî wextê tîmê bi me gehiştîne wêr hejmareke zor e dikana hatiye sotin. Eger êk dikan wextê agir pê ve em hat bayîne agehdarkirin, agir da kontrol serê te kirin û bi vî qebalî zer roziyan Ez hez kem wê bizanim aya rabûna agirî ji yek cihî û yek navendê bû yan jî ji çend ciha bû heta wisa mezin bûy? Demê tîmên me kontrol ser kirî li sê ciha agir yê belave bûyî, belê li vê re nayê te zanîn ji cihetekî çûye her sê ciha yan her sê ciha ber bûyê wek me bi çav dîtî û tîmê lê geriyane li wê rê tîmê bergirî şaristanî li cihetek destek cihetek hatiye destnîşankirin ku li wê rê agirê belave bûyî û yê çûy bo her sê her sê cihetê dî vê cihet vê re biryar dê lijna dîvçûnê dê biryarê li ser detin Egerê agirî, zarar û ziyanên agirî Çend hemî pêwîst e heta ku lijne raporta xwe rabigehînîtin? Çend dem pêwîst e? Di rojê dahatî de înşallah dê hemî her zarar û ziyan jî dê ne ragihandin, her wisa egerê agirî kaş çi peyda bûye ew jî dê te ragihandin. Parêzgarê Dihokê got zîtirîn dem dê bazarê Dihokê yê Çelê vegerîneve doxê asayî, rewşa wê ya asayî. Hewa çi pêşinyar hene weke bergêriya şaristaniya Dihokê bo bicihkirina sîstemên taybetî agirvemrandin û çavdêriyê bo vî bazarî? Belê li destpêkê ya fere security hebin li vêre, nav bazarê hemî ev security hat bine fêl kirin, ji layê me ve rêdaneka girî peyda bû ev xwe kontrolê ser bikin hewceyê me nebît. Ya duwê xertomêt avê bêne zêdekirin nav bazarî de. Tankê tavil serbane bêne danan, sîstemê otomatîkî wextê rî de nagirî peyda bît, kes wêrê nebît, otomatîkiya nagir bête vemirandin. Her wisa bidlêt hîn der bêne zêdekirin nav karebê de. Wextê şortekê karebê li cihetekê hebîtin, kontrol ser bête kirin. Kareb bête rêkxistin ji layê rêveberiya kareba parêzgeha Duhokê ve. Gelek careş egerê xelet kogehkirinê ye. Gelek cara wayrê karebê ne tobê qumaşê di pal daynê. Yan cilûber yê di xezin kirî digeştîne tobê di qumaşên digeştîne nîyon û glopa biçîktirîn çirîz, biçîktirîn şerare rîdanê nagirî yê di mezin de jê peyda bin. Hêjayê Bêwar Ebdulezîz peyvdarê Rêveberiya Bergêriya Şaristaniya ji Duhokê gelek spas bo te û mandî nebin.